Newroza Wanê ya îsal îro Yekşemê bi beşdarbûna hezaran rûniştvanan li ber Qeleha Wanê hat pîrozkirin. Rûniştvanan bi cil û bergên xwe yên Kurdan serê sibê ketin ser rê û ber bi Qeleha Wanê ve herikîn. Ew dibêjin ku ev demek dirêj bû wan bo Newroza îsal xwe amade dikirin û wiha gotin. Ew kîçke dudu keçkê min in, dudu jî birazê min in. Bi rastî ji bo Newrozê teqrîban eve 10 roja karê xwe dikin ji bo Newroza 2024 an de. Em Newroza her çar parçeyê Kurd û Kurdistanê liyê hefs û zîndana girtîgehan de hemiyan de pîroz dikin. Em malbatî ve hatine belê em biçûkê xwe ve bi zarokê xwe ve hatine. Xwedê em û mihazirê xwe bes e cilê berkê xwe yê Kurdî kiriye ya Newrozê kiriye ew qas. Ez dibêjim Newroza gelê Kurd pîroz bî ya me hemiyan. Her kes ev bila destê xwe danîte ser wijdana xwe Newroza xwe pîroz ke. Keyfxweşî bi dilxweşî. Bi tûn Newroza me Kurda îşela pîroz bît. Serkeftin bo me bît îşela derê hefs û zîndana vebî derê serokê me vebîtin. Em barişekê dixwazin em naxwe hes nakin xwîn birişîtin. Hêjayê bibirxistinê ye ku di Newroza 2013 de peyama Rêberê Partiya Karkerên Kurdistan PKK Abdullah Ocalan hatibû xwendin û pêvajoya çareseriyê hatibû destpêkirin. Rûniştvana bi navê Zozan Bor jî ku bi cil û bergên xwe yên rengîr û xweşik beşdarê Newrozê bûye, Newroza hemî gelê Kurd pîroz kir û got ku ew di Newroza Amedê de li benda mizginiyê ne. Yên her çar parçeyên Kurdistanê Newroza hemû gelê Kurd pîroz dikim. Ya rastî gelê wane hemû li vir kom bûye bi bîr û baweriyeke mezin, bi kelecaneke mezin li benda Newroza Amedê ye, li benda mizgîniyê ye. Ez dikarim vê bibêjim, Newroz pîroz be. Dengê Amerîka ji Hevserokê Partiya Herêmên Demokratîk DBP Keskin Bayindir pirsî gelo dê di Newroza Amedê de wek rûniştvanên Kurd gotî mizgîniyek dê hebe an ne? Ji bo wê jî bi rastî jî em naveroka wê nizanin lê weke gelê Kurd, weke endamekî gelê Kurd em jî li bendê ne. Lê gelê Kurd bi rastî jî bi muhatabê xwe re, bi rêberên xwe re, bi pêşengên xwe re dixwaze vê meseleyê li Bakurê Kurdistanê çareser bike. Hêvî û bendewarî bi rastî jî ew e bi rê û rêbazên demokratîk û aştiyane ev mesele were çareserkirin. Lê bi zilmê zordarê heya niha tu desthilatdar li hemberî gelê Kurd bi ser neketin. Hevseroka dem Partiyê Tulay Hatîpoğulları jî bi Kurdî, Erebî û Tirkî girseha Newrozê silav kir û bal kişand ser peyama Ocalan ya 2013 û dida zanîn ku ger gotinên Ocalan yên ser jiyana hevpar hatibane cih, ev qas şer dijwar nedibû û aşitî da li welat pêk were. Ji aliyê din ve bi nêzîkbûna hilbijartinên xwecihiyên Sû êkê Adarê, peyamên ser hilbijartinê di hevokên siyasetvan û rûniştvanan de pêş ketin. Namzeta Hevbajarvaniya Wanê Neslîhan Şedal got ku ew dê bajarê xwe di bin rêveberiya qeyûm de derbixin û bajarê xwe bi xwe rêve bibin. Em ê bêjin wan hînê biçin û em xwediyê wan bajaran in. Em ê bersivekî herî mezin bidin wan. Serkeftin ya me ye. Newroza me pîroz be. Îro jî ev qade nîşan dide rêhevalên Kawayê Hêsînkar yê berxwedan her qadekê dibêje, Ez li vê derê me, ez ser pêyan im, ez piştevaniya aşitî û azadiyê dikim. Rûniştvan jî dibêjin ku ew dê bi coş û serhildana Newrozê biçin ser sindoqan û dengê xwe bi kar bînin. Newroz demê kava heta Mazlûm Dogan, heta zîndana Diyarbekirê heta vê rojê hatiye. Bo gelê me rojek gele mizgîn e. Ê hilbijartinê îşala em ê qayûma şineyên, em ê xwe yonetmiş kin. Em ê xwe îrada xwe danên, em ê xwe belediye başkanê xwe deyixin îşala, em ê serkevin. Şahiya Newrozê bi strana koma Aryen Suavî, Feraz Sîne û Helîmê Umerî dawî bû. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.